Bînerê Têja Xweş TV silav bi Xwedê li hewa bin. Ev rûke me qesta devera Şêladizê kiriye ser bi qeza Amêdiyê ve, da ku bizanîn jiyara xelkê vê deverê li ser çi ye. Ev hête gotin ku xelkê vê deverê hatiye dorpêçkirin, ev egerê bordûmana firokên cengiyên Tirkî. Lê em dê yekser çine nav xelkî da bizanîn ji zar devê wan, gile û gazindên wan çi ne û daxwazên wan ji desthilata vê deverê çi ye. Di gel me de bîner bin. Bijîn hîn li vêrê li devera Şêladizê yanî meîşetê hewe jiyar we pitir ser çi ye yanî xelkê deverê çawa Çi az daye meîşet we çi az daye û pitir pîviya çi vene? Hîn xêr hatin. Piraniya xelkê Şêladizê yan mamosta ye yan jî pêşmerge ye. Yanî 60% pêşmete jiyanan pêşmergatiya ve ye yan jî biçine bi xwe amiliyê. Lê ev ro mixabinî ve li ber pêkdadana pkk û artêşa Tirk devera nêrwerêkan hatiye çûlkirin ev e ji 75 e heta nuke. Ev rûke bi mixabinê ve jî ev e teqrîben şeş heyve ratibê di xelkê hatine gîrokirin. Ev xelke dê jiyana xwe xîte di metirsiyê de ji bo hindê bişêtin naneke helal bînte nav eyalê xwe de eyalê xwe pê bi xwe dan ketin. Beriya du roja jî wekî me dîtî û gencên me şehîd bûn li devera Nêrwerekan. Ev gence jî çi bûne bi xwe meselen kesabetekê. Piraniya xelkê me yê bê bê mûçe ye wekî min gotiye te 60% pêşmerge ye yan jî mamosta ye. Mixabinê ve jî ya îhmal kiriye. Belê. Jin ev kesê ku şehîd bine vê çin bine qurbaniyê firokê cengên Tirkî. Yanî bi çi eger çine wêrê meselen çi kar li wêrê heye bo jiyara xwe çine wêrê û bo çi meselen li vo têne şehîdkirin meselen ev deverê te muherrem in yan ne? Em li vêrê bûme cihê gumanê ye. Yanî bo çi li Kurdistanê hemî pkk heye, artêşa Tirk jî li hemî ciha heye. Ev e berê Sîlê ye û ev e devera Barzan e û heta digihête Gulî û Sindiya û Zaxo. Ev rûke li hemî dergeh xelkê Şîlazê hatine girtin. Wekî min gotiye te yanî Xelkê me dê xwe qurbanî zarokên xwe ket, xwe qurbanî mala xwe ket, bo hindê şêtin nanekê bînte nav xelkê xwe de bi serferazî bijîtin. Çûna vî xelkî jî bo van devera ji bo hindê ye gilogiyayekê yan jî kengirekê tiştekê û ev dî ferzî salên mînîtin. Bo nimûne biharê çin gilogiyayê tînin, havînê çin maziye tînin yan jî binkê giyaye tînin da jiyana xwe pê birêve bin. Meîşetê we ser çi ye, jiyara we ser çi ye? Çawa jiyara xwe derbas dikin? Yanî nûke bijîn xelkekî çi gazinde hene? Bismillahirrahmanirrahim. Evvel salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Pêşekî bi xêr hatine hewa dikin. Ev kenalê peyam hatiye li devera Vê şêla zêr Sûriyê peyama me ew e înşallah Xwedê Teala vê êşê ser va bisilmana raket xaseten miletê me yê Kurdistanê li başûrê Kurdistanê ev ê mirî jî Xwedê Teala efû ket ev ê nesax jî Xwedê Teala silametî bû bidet waş bo hemî alemê. Pêşekî ev vê gavê li menteqa me gelê alem me wiha li vêrê ya betal û etala nêzîkê 7000-8000 hema telebe me yê tey betal in çi şol nîne. Heke ey bi xwe biçîte vê menteqê jî mesela mêşa hingivînê ye, kengirok e, biçîte ey eygekî hey bênê binkê giyayê bi xwe çinê tînin ev Parta Kirêkarê Kurdistanê ya PKK ya Tirka ya hatî ev menteqa me wa Tirka ya bi xwe ke saha tolvekirinê. Ya bi xwe kiriye saha tolvekirinê. Her wextê ev vê gavê teqrîben ev e gundê Sîdan e yanî 7 kîlometraş menteqên me dûr e. 7 kîlometra dûr e her gavekê çi te wêrê yanî yê dene bera topa û gelek cara topê temal wara de topê to eve nêzîke tên menteqên me dikevin. Xelkê me ji teb'an divêt bi xwe bijît. Ev enda sala yanî sala heftê nehê em ê tîne di va mucemea de. Me çi jiyar jî nîne. Jiyara me ev e xelk Sar menteqeye ne ku her kîş me da xwe çite menteqeyekî nen mal bêrî. Mamosta bijîn li devera hewe bijîn devera Şêladizê bi giştî. Ev devera xelkê wê li ser çi jî dijiyara û li ser çi ye? Çawa jiyana xwe derbas dikin? Bijîn nûke meîşetê xelkê di çi ast de ye? Belê, destpêkê destxweşiyê li kenalê peyam dikin ku ew rîkel devera Şêlazê, nahiya Şêlazê amade bûy. Rastî dahatê vî xelkî bara pitirê pêşmerge ne. Fermanber in. Fermanbera jî heyv bû heyvê, meh bû meh ye ka kengî dê Mûçê wa hêt xwe li mûçeyê digirin. Ew xelkê fermanber bît heta vê gavê baş bû. Heta kabîna heştê. Kabîna nehê yê hikûmetê dikevine di vî kawdanî de van zurûfê tosa nexweş de. Fermanber jî pêtivî şûlî ye. Pêtivî harîkarî ye. Pêtivî xêra ye. Vê gavê tiviya xelk harîkariya digel fermanbera biket. Û am wez'ê menteqê yê aloza. Ji terefekê ve Navê Kurdîniyê û ji terefekê ve navê hemî mînî ser çi? Hemî li ser berjewendiyê takî wî şexsî ne. Ev tiştekî gelekî xelet e. Wextê navê hikmetê hikmet bî tivî hikmet bê çareseriya xelkê biket, harîkariya we biket, bête nav xelkê de. Em hikmetê nabînin. Em serokê hikmetê nabînin, serokê herêmê nabînin. Ya dijî rêz heye bo her desthelatekî, her hikmetekî, her Takekê her hizbekê nabît berjewendiyê xwe bi takî biparêzît. Berjewendiyê am dê parêzît. Em hemî birêtêkî ne em Kurd în. Çi ciyawazî ne. Em çi cêdî nehatine. Ku ew kê êk bêjî tê ew ê xweş bît hikmê me yê hosa. Ne xweş bît bile bar ke biçît biçîte derveyî welatî. Biçîne kîrê. Wextê ez li vêrê, wextê xelkê me li vêrê akincî ev eşîrete li vêrê ev milete bi eşîretayê hatiye ragirtin. Em milete va eşîreta nêrweyî ne, rêkanî ne, dûskî ne, zêbarî ne, herkî ne, surîçî ne. Am, li vêrê heta hewraman. Çawa tu ev rîket bêjî wê di wêrekî de ya xwe tu bêjî heke tu li vêrê me îşê te te neyê tu tu neşê hikmê me ya hosa bi xwe derbikeve. Hene ve enteriye ve nabît. Ez min daxwazî ew e meselen vî xelkî ev xelkî hosayê belûngas yê feqîr yê hejar yê yê nedar çun çunîne xelkî çunîne tê kiyet di cihekê de wekî sicnekê wekî zêndanekê ye. Weko xelkê devera Şêladizê jiyara hewa jiyara xelkê deverê pitir ser çi tiştê yanî çawa jiyana xwe derbas dikin taybetî di nûke de ku hem barudoxekê siyasî hem yê emnahî neyê cêgîr hem barudoxê aborî neyê baş e. Jiyara hewa pitir ser çi ye û xelk çawa ji çê di jiyara xwe derbas dike? Destpêkê bi xêr hatina hewa kenala hewa tê bi xêr hatin ser çav û menteqa Şêladizê. Wekî ya aşkira jiyara xelkê Şêladizê pitriya wana hindekiş tabi'e ratibana muwazifin ratiba werdigirin ku eva çend heyve hingê dibînin wez'e ratibayê çilî hatî wê hikmeta me yê çilî hatî. Ew beşê diyê mayî tabi'ê çiya ye û çine ser gundê xwe berê nû ke jiyana gelek ji xelkê Şêladizê û beşekê wana ser gunda bû ser menteqeyê wana bû. Bes eve çend saleke em ê dibînîn van birdûmanê Tirkiye û evan hatina PKK li van menteqa xelkê neşî biçite ser gundê xwe jiyana we jî pêve nayetin. Xelkê menteqê gelekê şir e, gelekê zeîf e, gelek xelkekê kêm deramet û xelkekê feqîr li vê menteqê de hey. Xaseten texa cihêla, texa genca ratib nîne, şûl nîne û neşî biçite ser gundê xwe, neşî biçite ser avê. Xwe bi çi ve mijî diketin? Xelkekê hebitî yê demirî di nav xwe de gelek xelkekê aciz e, gelekê feqîr e, gelekê damaw ye. Tu vê gavê sîkê de bi çiye xwarê 20 cihêla dîniye derê duyê şona 2000 berînkê danîne. Ê mecbûr e çi biketin? Dê xwe pîşandana ket, dê rêket xelet dite ber ku tiştekî bi dest xwe ve bînîtin. Jiyana xelkê vêrê bola pitir pêşmerge ne. û fermanberin. Ev jî mûçe nîne, ev şeş heyve, heft heyve bijîn mûçe êk mûçe dobeş kirî xelik nojî divêrê. Yani kargeh nîne vêrê an bazarekî vekirî nîne tu bijî hemî erdo hatin çûna ser şelozê heyde hemî şolke ne. Bola pitir jiyara wa ser dervey bajeriye. Ser çiyoye û gil û giyo û ev hovîne dibêjin diçine kengîr û ew diyo bas çi bikin xwe binî ve neşên derkevin. Li loyê zêborê dibêjin bola pitir ew jî ew jî xelkê gondane ew jî mecbûr biçine ser gundê xwe belkî hez nekin xelkê şilozê bola pitir biçine gundê xwe. Loyê borzan hema êkcarî li ya li qet'a kirî memnû'a hema hîp şêwekî biçin. Loyê me dê diçiken diçine loyê geliyê rêkon. Çine geliyê rêkon jî diçiken. Kevne ber hêrişêt. Teyarê Tirko û bora pitir jî PKK li vêrê do yanî cihekî mehrûma neşên biqetînin. Eva dê çikin yanî jiyara we dê bi zehmet bît. Mecbûr in dê çi lê hên daxiliya xwe do nefsiyen dê do girin. Yanî dê qehrin û qehrin û qehrin çi bêt vê peqîneyê dê çê bît. Eger hikmetê horîkar nebît, hikmetê horîkar nebît, van şola van evê diya hemiya bû xelkekî hosa evê zîndankirî ye hemî hemî eda dûrpêçkirî yanî mecbûr e xelk çike dê mezahare ket wextê êk çû çiya hate kuştin êdî çû cihekê hate girtin êdî vê re ket êdî vê re ket yanî xelk hosa tirsan manewê eva çareserî nîne. Çareserî bû çi em dibêjîn li geliyê geliyê rêkon dibêjin cihê geşt û guzarî ne yanî cihekî gelekî xweş li Kurdistanê îhtîmal e em nabêjîn nabêjin êkem e bas bo Beramberî êkeme jî li bo cihê geşt û gozar yanî cih xweştir li wî cihê nîne. Ev e hikmeta me nahêlît biçin. Bo çî nav berwariya gundê berwariya cihê geşt û gozarê gundê wê wêrê PKK jî nav da. Tirkiye nav da. Bo çî li wêrê adî ye. Bo çî li geliyê Şêrankê adî ye. Bo çî li Çemankê adî ye. Bo çî li Amêdiyê adî ye. Yanî bo çî bes mişkile ser devera rêkan e. Ev e yanî ew diye ku siyasiyet pişt vê re heye yanî ev e hel nîne. Divê hikmet her tiştekî çûyî ji bîr ket. Rêkî bo xelkî xweş ket. Rêko xelkî xweş ket, rêko xelkî veketin, ku dê ev e çawa bî, çawa nabî, çi hel dihête çareserkirin, ev e bo bihête çareserkirin. Rewşa xelkî giştî çawa ye? Em bêjin heger xelkekî heye ku bêjin ziyan aborî geş bitê, qatekî geş bitê, xelkê deverê du qat ya geştiyê. Çunkî deverek ku sinorî ye, xelkê wê ev e bo mayê çendîn sala ye dorpêçkirî ye, derkeftina xelkî nebû ser gundê wan. Yanî xelkê vêrê gelek zerer û ziyaneke mezin ya geşt. Ev ca çiş layê aborî bît, çiş layê giyanî bît. Yanî hîn bînin ev e çendîn Sal e yanî xelkekî zor tenê di maweyê van sê salê derbasbûyî de 28 hewlatiyê vê deverê şehîd bû yanî bê hîç sebebek ku bi tenê qesta gundê xwe bikin jîn û jiyara xwe dikin bo hindê peydakirina jiyana xwe. Bijîn li vê deverê yanî çi serçavê dihatî çi ne yanî xelk çawa dişêt bi xwe dihatekî peyda ket dihatê heyvane Yanî tenê pir hêviya mûçe ve yan hindek hindek rekê ser çawê dî jê derê dî hene bo dahatê ku dahatê bi xwe pê. Ema ev nerazîbûna xelkî teqrîben ya hindê ye yanî hikûmetekê tu mûçeyê nediye min aya te çi rêka dê heye ku ez bedelî wî bedelî wî çi gundê di me ne yanî xelkekê ev rûkiye meselen bo nimûne werzê kengirûka ye xêzana heye îhtîmala dê boyê sê milyona ên jiyana xwe pê de bînketin ya dî tirê hikûmetê eger te mûçe ji xelkî birî Te çi jê derê hidî heye? Te çi serçavê dî heye ku xelkek êdî berî wî li mûçeyê nebît? Eve heye yanî keda destê xwe ye. Keda destê xwe jî bo vî xelkî nehêlaye. Yanî aramî di malê me de jî me nemaye. Teqrîben xelkek vê vê aramî nemaye li vê deverê. Tenanet nav vî bazarê jî de ye. Yanî pêşbînî bike her goveka Tirk qesf ketin çi mişkîlê nîne li defa. Mamosta bijîn devera Şêladizê xelkê bi çi ve mijî le çawa jiyara xwe derbas diket yanî pariyê jiyanê li vê deverê bi zehmet dest dikevêt yan jî bi sanahî ye yanî xelk ji derê tu wana çi ne yanî ku bişên rizqekî bi xwe rizqekî helal peyda kin. Bolkê xelkê vê deverê wekî kewekî ku di qefesê de Enî heke qefesek hebî tu Şêladizê ye. Xelkê Şêladizê hîç jêderekê jiyanê nîne û xelkê Şêladizê sergeldan e û gelek û gelekê rê berz e ye. Nozan dê berê xwe dite kî ve. Destpêkê belku xelkê deverê hemî min niyasîtin. Ez weku Enwer Ertîsî êkemîn kes bûm ku di salên 94 de min xelkê devera Şêladizê hişyar kirî derbarê vê deselata xaîn û aqil ecemî ya şêwazê hikûmeteka hakimeka ya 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 faşil ya saqit Li salên 94 heta ku dîmohekê min xelkê deverê min hişyar dikir û min digotê ev deselate xwe bi xidanê vî deverê nadete niyasîn û xidanê vî xelkê nîne. Belku para pitirên ne yê dijminî pelkêş dikene ser vî xelkî ser vî halê re ku xelkê neşêt bi xwe pariyekê nanî bi dest xwe bêxîtin. Xelkê vê deverê gelekê hejar û destkurt e. Enî xelkê vê deverê yê welê hatî yan dê şêlet zeka bê mirov û bê nifûs mînî te ve yan deselat divî ya xidaniyê li vê deverê biketin eker ne em hemî mecbûr în. Eger ez biçime nav xelkê Şêladizê de, bila deselat bizanîtin û baş min niyasîtin. Heke ez xelkê Şêladizê bînme ser cadê, paşê dê bo gelek û gelek ev zehmet bît. Ema em hemî dilsozî ne derheqê va şehîda de. Ev şehîde şehîdên me hemiyan in. Em hemî xudanê va şehîdan ne. Wellahî yê welê hatîn malê xwe de nem heta spêdê nanibîn yanî xema va şehîda xema ke geleka giran e. Xwîna xelkê av nîne ev xelkê nehma spêdê heta kurêt xelkî bidine kuştin. Elê heke kurêt xelkî, gencêt xelkî temenê 22 sê saliyê de nexem nebî do desalatê desalatê çi xeme ye? Bes xema wan desthilata wan neft filotin e. Wead bît pê neftê bête sotin. Ev desthilat e. Bijîn wekî dîtir yanî ev cihêt bazirganî bijîn firoşgeh her tiştekî dîtir bît. Yanî kar heye nûke şûl heye di nav ji nav bajêrî de yanî çi senterê nahiya Şiladizê bît yan Sîriyê bît yan ev deverê dîtir karek heye xelkek biket yan genc bike? Mixabinî ve çi karê dî nîne. Dikandar dikan hene. Lê bira me heger xelkî ratib nebî dikandar şor naketin. Mixabinî ve jî vê gavê me bila me meemele hebane. Bila cihên me yên geştyarî Rebel Alemîn keremeka mezin a digel me kirî ev e çiya ye ev e rîba ye xelk bila em nabêjin xelkekê bi ratib bêxin û bibine bargîranî bo hikmetê lê ew tişyan kertê kiştûkalê kertê geştyariyê hêz pêxin ev her du kerte jî şengistên pêşkeftina her dewletekê ne ev rûke bi sedan kes xelkê Şêladizê gencên Şêladizê hindek hene ev 10 sal e Texerruc bûn, amilî jî bi dest nakevîtin. Wextê ev xelke mecbûr bû diçîtin qesta cihên qedexe kirke, cihê te metirsî ketin bû hindê bişîtin jiyana xwe bi rê ve betin. Bin. Jin ev gencê derçû derçû zanko peymangeha yan jî her her genc bi giştî gencê di vê deverê. Yanî eger bo nimûne damezrandin nebît û çi kar nebin bikin yanî bêzar nebûyne. Şêlozê eger tu bihê bigerî li peyaseyekê bikey tu dibînî 80% kafya û çayxane ne. Gencê me ez şim bêjme te êşa nefsî hatê ji bêzariyê û bêşûliyê. Ev gunehe jî bo vê hikûmetê dizivirîtin. Heger ev rû tu bînî Kurdî Bakur ser hesaba gencên Şêlazê yan jî gencên Herêma Kurdistanê Xudan mûçe pêxî ji bo hindê tu çar sala carekî dengê xwe dengî bide te layenê te bila te ev rûke kargeh cihên şûlî bo van genca diyar kiribûne me çi kursî nevên me çi me nevêtin em çi kesa ji ser hikmê rakeyn me neviyana kesî dilî danîne tenê me hejikirina welatê xwe ye hey me jî divêtin wekî vî xelkî bijîn me jî divêtin Me mafê jiyanê hebîtin vî welatî wekî her kesekê. Nabêjin me wekî xwe hesab ken bila 25 sedê çawa wan jiyan bi xwe û zarokên xwe divêt. Bila bo vî xelkî jî vêt, vî xelkî jî qurbanî daye, vî xelkî jî derbederî daye. Ev xelke jî aware bîye. Çima nînin Kurdistanê şehîd nedayin û çima nînin xem nedayin. Lê bila mêjûa xwe bi me nefiroşin. Ev şoreşa kirî bila me nefiroşin. Gencê 20 salî minet bi şoreşê niye ev rûke roja Teknolojî ye, roja pêşkeftinê ye, roja hindê ye. Tu welatî avakê ser esasê zanistî ne ser esasê eşaîrî û hîzbî û şoreşgêrî. Mamosta bijîn ev xelkê ji bilî fermanbera ji bilî pêşmergê ev xelkê dîtir yanî dahatê we ser çi ye meselen meîşetê we ser çi ye geştiyarî ye yan felahet e bijîn çandin e yan yanî xelkek û kasibkar bijîn ev kasibkarê te yanî nûke de vî bijîn vî vî barodoxî de dişin yanî meîşetê xwe derbas ken bijîn taybet bordumana firokî cengên Tirkiye an ev hêrişan nûke dest pê kirî bijîn ast yanî meîşetê xelkê çi ast daye. Meîşetê we gelekî bê serûber e. Meîşetê we berê nûke bi xwe çûne gundayî bacan dikir, bacan bû, xiyar bû, Xwendayî bû tiştê şînkatî bi xwe dikir, dar bi xwe tînan, çûne binkê giyayê bi xwe çûne şûlek yani şûlek her kê hişte berê hişt çi hatina PKK li vêrê nebû deverê. 82 yê PKK rêxistina xwe îne manteqê. Çi esl û esas bû nîne meselen ev xelke hatin çûna wî çunku çi derget vekirîne ku ev xelke aşkirayî têkelî PKK bît û û kirîn û firotina gel PKK bikin. Keteka hey. PKK înkar nayete kirin bes bara pitirê heke hêza PKK ya karî ger bît û ya ya germ û gor bît ser milê hewlatiya nîne ev tişte. Ê cihekî ra fîşekekî bû ê cihekî ra layetekî bû be tiştekî nîne. Hizb ev quwetê duwelî tête pêş. Hêzê duwelî, hêzê derekî tête pêş. Xwe nîşan det. Çawa mesela hêzeka wekî PKK ev rûke ber sîngê împaratorekî bigît wekî Tirkî. Ku sala hey sal Biladil Endulus, Buxara, Semerqend, Ezerbeycan, hikmê İslamê hemî Uthmaniya lê dikir. Desalata we bû Evrîke ça de pîvî hewlatiyekê vet fîşekekî tiştekî bû bet ku pekek wê eve mînî ser milêt desalatê. Desalat deverê kiye, desalata menteqê kiye ew dişêt. Van kawdana dirist ket û çareser ket. Û ya dijî min amojgariya ku hey bû hêzên PKK, PKK yanî cihê hey ku hêzê xwe bikêşitê û li wêrê bikite cihê ceng û agir û asin edgel Tirkî û dewrûberê xwe. Ne li vêrê em xelkekê swîl, xelkekê sivîleyê ne, xelkekê feqîrîn, xelkekê hejarîn li dergeyê girtiye ma beyna me û Tirkî ma beyna me û parêzgehayê girtiye ma beyna me û Xelkê diyê girtiye ve barzane ve zêbarî her ke edê xwe ye. Ev xelke bi çite kî ye çi biket? Rêkeke ye rêkekî bibînin ev xelke bi xwe bijît, meîşetê xwe biket. Madem hîn mûça nedenê, fermanbera jî mûça nînin. Ê sîk nema, bazar nema, çi nema. Wî wextî jî heke ê bi xwe tiştekî biket, gazindeş wa dayîne, gazindeş xelkê dayîne, şewlatîne gazinde se milê tu ye. Wekû deselat çareseriyekî bû bîn. Bijîn nav bajêra de delîvên karî hene yanî hindek delîvê dîtir hene ku ji bilî mûçeyê yan jî ji bilî Ku xelk biçite ser gunda karekî di heye ku genc taybet genc bike? Binyatê ku bêjin jêrxana aborî sifr e. Yani hikmetê hizit hildidan kî ku ev rûke mesela ev cihên geştiyarî hema xelk xelk bêdê bes hikmet rêkê bi dide me em dê bi xwe em dê bi xwe ava kin. Yani barapitir ev proje li vêrê heye jî xelkê avakirî ew bi xwe tê de kar dikin. Yani xelkê me hikmetê hîç projeyê li vêrê niye ku tu bêjî sedeha genç lê şol kin lê kar kin nîne ev tişt e. Yan kasib e mesela yê dikandariyê diketin yan jî pîviya mûçeyê ve mûçe jî sê heyva carekê ye ew jî yan sê heyva carekê heta dine xelkî di bin çavê xelkî de dine xwarê. Gile û gazindê xelkî çi ne yanî çi daxwazî xelkî ji hikûmetê heye hikûmet tano ke ew gileyê xelkî kirîm taybet rêka xwepîşandana hikûmet hatiye ser xet yanî hindek ji wan daxwaziya bi cihî nayne yan? Hikûmet her cara ku xwepêşandanek çêbî nerazîbûne şêlazê çêbîtin Hikmetê çendîn soza dide yê bê kiryar. Yani vê carê jî ez bawerim gelek sozê de xelkî bes em zanîn encamê van sozê te heko bêjin çi nîne yani berhemê xwe nîne çendîn cara sozê didine xelkê vê şêlazê ev e kertê mesela yê tenduristî sifr e. 60 hezar 50 hezar nüfus yê di vê şêlazê de pîviya bingehekî tenduristî ye ew ji hinde car hebê seyê şilê nîne. Mamosta bijîn ew çi tişta wel xelkî kirî ku bêna xelkî teng bît û an an ji derê dahatî nemînin an bijîn pariyê jiyanê bi zehmet bi dest kevt ew çi tişta wel xelkî kirî ku nerazîbûnê bêhna ser cade û nerazîbûna xwe diyar kir. Welê şêwazê hukmraniyeke faşil e. Eger ev xelkê xwedaneke xwe hebûn ne enî keltekê kelteke jiyanê hebûn ne hemî barekî ve berê xwe daba vê alemê keltê kişt û kalî enî vê alemê li berê xwe li gundê xwe azad bûne çûbane ser gundê xwe jiyaneke bi dest xwe ve îna bi bawer bikey min netib ne bi nefta tawkê hebî Ne bi nefta bîrê Wanê tiyot ew dizin rojane. Ev xelke xudanê serwetekî gelekî mezin e. Destaneka yani destkeftekî gelekî mezin li va devera salane tête heder dan teyarê Tirkiya ne kezan hêlan ne bax û bîstan hêlan ne mirov hêlan. Yani ev desthilatê ya li hizrî ne sîh sala xwe me emrê Nuh pêxember nîne em digel vê desthilatê vê xeyanetê beyne serê heta qiyametê. Mamosta bijîn cihilê cihilê di vê deverê çi be mijîlin yanî şûlek heye bikin her di nav bajêra de yan şêm çine ser gundên xwe ku li pariyekê jiyanê bi xwe dest ve bînin yan jî yan jî çawa ne yanî betalan çawa Meseleyê nemaye yan binê vir rîbariye yan deryayê îce ye yan divêtin yanî ev desthilatan ne bête ser xet bû bi xelkî bû van cihêla Eme lê cihêla nemaye. Wekî min got îşaret pê day xwe va cihêla emrê Nuh pêxember nîne. Ev e sê sal e cîlek demilan. Enî xwendin nema, xwîndewarî nema, astê astê xwendinê nema, jiyan nema. Enî demilî. Bawer bike ev şehîdên vê gerên ne wextê şehîd kirine. Enî heta mêkewekê li ser hêlînê aslota li gel şehîda me. Ev e ne taylat hêlin, ne heywanat hêlin, ne mirovat hêlin. Ev desalate ne hîç û hîç buhayekî nadite vê xelkî û nadite vê deverê. Bo te bo nimûnekê bînim. Carekê dewleta Tirkiye gel Yewnanî kevte aloziyekê û şerekî. Mücadelekê demeqalekê şokî masî gelekê Yewnanî şoka xwe havûtibû derya Êce. Ew moş şoka wê hatibû nav derya Tirkiya da. Tirkiya çend eskerê xwe bire ser hudûdê Yewnanê gotê şoka hewayê hatiye nav derya me da. Em tiviya Yewnanî xirab kin heke tiviyan hûn vê bêrêziyê derheqê me da neke şoka hewa ji derya hewa av bînte nav derya me da. Ev heta pişta mîsilê tên çin me bomba duman dikin. Xelkê me nehêla, alema me nehêla biçîk fetisandin. Yanî xelkê nalivîtin. Wellahî ew lê hatine me hîç umêdeke bi tiştek nîne îlla yan Kurdistaneka bê mirov yan tiviya deselat bête ser xelk bi xelkê xwe bikete xudan. Bele. Yani wekî te gotî rewşa xelkê gelek aloz e. Xelk yani penayê bo desthilatê dibe desthilat jî bersivê nadet. Xelk çi bike di vî demî de? Wellahî me xelk çi biket birayê ezîz. Ev xelke tiviya li ser êko de cema bibîtin xwe li êko dibikene xudan ev ev xelke vê di vê van evrêt hejariyê ser xwe verevînin. Enî heke ev xelke ne vê deselatê ne guhorî ev deselata heta heta dê li ser vî xelkî ya berdewam bît bi vê halî û bi vî sîmayî vî vî sîstemî. Ev alem dê heliya hejar û destkol bîtin û her ev dê talma veşêrîn û dê nevelin ne dê rondkê xwe barîn. Me çi dest çi rêyeke ku dî nemaye. Evet. Jin demekî de ku mûçe nîne, mûçe fermanbera tête gîrokirin her du hey du meha carekê mûçe pê tête dan û kar di nav wekû te gotî di nav bajêre de di nav senterê Şêladizê jî de nîne. Yanî eger eger topbarankirinê xelkek neşêt biçîte ser bijîn cihê xwe yên çandinê yan yên geştiyarî yan her tiştekê dîtî bibe. Dê xelk çi ket yanî xelkî jiyara we dê mîte ser çi vî demî de? Ê tabiî berî nûkê jî min ew hediye pê da min gote te li vêrê yanî li gel mûça ye. Mûça hebîtin vêrê waz vêrê baş e. Bes ema mûça bi heyvane nehêtin waz vêrê baş nabîtin çinku hemî rê girtîne şêlozê. Dişken Evê dikandar dê bi xwe şol ke şolê wî jî nîne. Kasiba dê şol ke şolê nîne. Wextê me aş hat hemî dê bi şol kevin. Dikandar dê şol kevît, amil dê şol kevît, hemî yanî hemî dê şolê xwe bi diristahî kin. Bes ema min gote te destpêkê jî min gote te şêlozê ne wekî em bêjin li Zaxo ye. An ne wekî Dihokê ye, an ne wekî Erbîlê ye, cihekê yanî yê tîcarî ye hemî xelk dê qes kenê. Şêlozê cihê tîcarî çi ye dibêjin Sersinkê li Hove heta Amêdiyê têne Şêlozê. An dibêjin li Bilê Têne li bilê û borzon û ew jî têne şêlozê. Bas yanî kêm e. Fetreka kêm e têra şol giştî têra hemiya naketin. Yanî em dibêjin şolekî hindeka hebît hindeka nabît ev ê dibê ratib dê çiken. Dimîne cih da yanî neşên çi kara bikin. Dixwaze tewa çi ne ji hikûmetê desthilata deverê yanî hikûmet çi biket ku jiyara xelkê vê deverê xweş bibit yan berev baştir ve biçe? Daxwaza me ew e me em jî wekî xelkê şêlodizê em jî hez keyn me jî wekî hemiya. Ka çawa hemî azad in ser gundê xwe, em jî biçine ser gundê xwe. Me çi ji hikmetê nevêt. Eger rêka gelî bo me bihête vekirin, me çi mûçe û mamûçe li hikmetê nevên. Yanî em em minetî minet bi hikmetê nabîn me. Çinku li wê rê dê bîstanê xwe ken, dê çine çiya yanî rojane rojane ez nabêjime te bas îhtîmal e 100000 û êk pitir jî bi xwe şol ketin. Eve eve ne hel û ya di jî em dibêjin dê behsê berwar ya ken çê berwar ya bêjin sezê rêya bo vekirî ye mana hudûd e PKK nav da. Tirk jê nav da. Bo çi li vî gelî li nîvo rêke hesêb ke saet û nîvo digehiya Tirkî. Bo çi li virê nahête veke. Hew PKK îtîfaq e yani şên îtîfaqê gel her tiştekî bikin. Ew wextê rêka vî gelî hata vekirin an dergê sinûrî hata vekirin eve qelek dê mirtah bît. Yani xelk dikeve aramiyekê de. Eve jî take çareserî ye. Dixwaze hewa çi ne hem ji hikûmetê hem ji bijîn ev layanê ku sîraê xwe tîne Başûrê Kurdistanê çi wek Parta Karkerê Kurdistanê bî çi wek Supayê Tirkiya yanî dixwaze hewa çi ne ku ew hem nemîne li vêrê û hem hikûmeta herêmê bişit hewlatiyê xwe parêzît û û meîşetê wan dabîn ke. Wellahî daxwaza me ji hikûmeta herêmê ew e ji perlemanî ji encûmenê wezîran hudûdekê bo va Tirka danin ev Tirka dagîrker dagîrker başûrê Kurdistanê yaqnî teqrîben vê menteqa Behdîna hemî kevte destê Tirka da û va parta kirêkarê Kurdistanê jî PKK Ew jî hema îna sêra axo vê gavê îna menteqa me, vê menteqa va hesê eşîreta. Vê gavê dest pê kir. Nav berewar jî gundê tu berdan. Eydî teqrîben nêzîkê 200 200 û tiştayî gunda vê gavê ber yê berdayî ve çend sal e. Me divêt çarekê bibîn bo vê alemê hikmeta me û perlemanê me û reîs wizera û rê nê çarekê bibînin de ev aleme jî ji vê ezmê derbikevît û çi mişkilê dî bo kesê dî çê nebin. Bijîn demê demê bo yanî bijîn wez'ê em nahiyê li vêrê yê baş bît yanî wextê bijîn hêrişit supayê Tirkî an firokê cengê Tirkî wextê hêrişit wat kêm bin yanî xelkek dê şit çît pirêka wan giyayê tînîtê an pirêka wê çandinê wê geştiyariyê dê şit xwe pirêve ber. Tabiî pitriya xelkî dê şêt xwe rêve bedin. Çunkî xelkê xidan hîmmet e. Yê zîreke xaseten gencê Şêladizê pîviya xwe ve şêd xwe xidan ketin, şêd bijîtin. Bes hege her çar dewrûberê tu girtî bin sicniya nav çar dîwara de ew çi bike zigavê. Neşê biçîte çiyayê xwe ser gundê xwe ji ber Tirka û PKK. Her wesa neşê biçîte rexê Zêborê ewan jî rêka lê girêtî. Rexê menteqa Barzan ewan jî ew şar ê lê girtî neşê biçîte wêrê. Yanî li vêrê şê biçîte Direlûkê, Direlûkê biçîte Sîriyê pê helte neşê biçîtin. Û li vêrê jî neşê çi çi şûlekê bi xwe biketin. Yê betal e pitir ya xelkê me yê betal e. Yê maye ser van şaria, li van kafiya da, li ser va ca da. Rastî heqeten gele gele dilê me mîn te va cihêla ve. Evê xelkê vê menteqê ve xelkekê yê feqîr e, xelkekê bêzav û xwe çendeha hewirê xwe kuştinê yê evê dî kirî. Yanî yê bi ber hindek xwe bikujîtin. Wan hindekê çend revin in. Bi pitirî wan xelk yê çî vê qesta Ewropa diye. Hege vê gavê dergehê Ewropa bêne vekirin, yanî rojane 30 40 gencê şirazî dê qesta kî dikin? Qesta Ewropa dikin. Çimkî jiyan li vê rê ne muheqeten. Jiyan vê ne wekî neçê biçiye ser avê jî bo bi xwe ama wextê xwe borînî ser avê. Yê çi biket û neşê bi xwe şûlekê jî biket û şûl jî nebît, teîn nebît, eqd nebît. Yanî tiştekî nebît xelk kî ve birevît, kî ve çi biketin. Jin ev xwepêşandanên Şiladizê ku mayê çend saleke ev e, bijin du sal e serek xwepêşandan tênekin alozî peyda dibin. Yanî daxwaza xelkê çi ye? Daxwaza xelkê ev e ku yanî hikûmet giyanê we parêzî tu meîşetê we dabîn ket yan daxwazê dîtir hene an destek li pişt e. Çi destê derekê di pişt vê şolê re nînin. Wekî min gotiye te heger cehilê me yê bi kar bîtin, cehilê me yê bê minet bît. Em bo nimûne em dê bêjin ev e ji 2013 berê binyatê bû nexweşxanê danay. Heger ev rûke gencek daxwaz bike dibêjtê ku ew berê binyatê wê te bû nexweşxana min danay li kî ve ye ew nabîte têkdan. Ev gence daxwazê bike dibêjtê min teîn bike ew nabîte têkdan. Ev alozî çêdibin jî eger hêzê em nîne. Wextê gencê me bi şêweyekê medenî, bi şêweyekê şaristanî hate ser cadê bê tundûtîjî lê eger bersiveka tund ji layê hêzên emnî ve hate dan genc jî xwîngerm e, genc jî jî yê bêzar e ji xwe mecbûr e bersiva xwe bide. Lê em gel tundûtîjiyê nînin, em gel hindê ne, em hemî pêk ve destê xwe bikeyne nav êk da, welatê xwe ava bikeyn û neviyanê di gelê ku di nerakeyne û nebêjin ev e kesk e, ev e sor e, ev e qehwa ye, ev e pirteqal ye. Em xwe kurê di vî welatê ne, em xwe pêdiviyê ku dû ne, em pêdiviyê hindê ne. Xwe parêzin ev rû dijmin yê hemî pêkola diketin navê herêmê ji nav bibet, şaristaniyata me ji nav bibetin. Divêtin em tarîkar bin gelê ku dû ev aloziyê çêdibin jî eger ne xelk e. Heger ev kehreba me heba, heger ava me hebîtin, heger pêdawîstiyên seretayî hebin, nexweşxane, cade, qutabxane, peymangeh, parke, cihên vehewandina xelkî, dê bo çi xelkekê te ser cada? Kes nayê te ser cada ji bo hindê ku bihêtin bo nimûne hetka xwe beteve yan jî ya welatê xwe beteve yan bajêrê xwe beteve. Em hêvîdarîn Hikmet, bi çavê dayî baba, bi çavê rehmê sehkete vî xelkî, bi çavê rehmê bexdete van genca. Sibehê er her ev hikmete ye dê pêdivî van genca bîtin. Qurbaniyên vê deverê jî di şerê DAIŞ'ê de gelek bûyne û bes me nevêtin em ew qurbaniyê di me bo vî welatî din em keyne mine ser xelkê xwe an ser hikmeta xwe. Çawa vî vê axê heq ser me heye em xwe gorî vê axê bikin. Vê axê jî me jî heqê ser vê axê hey em dihatê vê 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 axê bixwîn û jiyana xwe pê bi serberazî bijîn.